Îro em bi hîdariya hevalekî hêja û berketî, têkoşer û xebatker heval Mihemed Emîn Ebas, bavê Mizgîn, endamê Komîta Navendî ya partiya me Partî Demokrat Kurdistan Sûriye. Hevalê me bavê Mizgîn hatibî naskirin li Rojavayê Kurdistan taybet devera Aliya û di nêv refên Partiya xwe de hevalek xebatker û munadil. Ser maweyên zêdeyî 40 sala xebatek bê rawestandin ta koça xwe ya dawî kir. Hevalê bavê Mizgîn bi rastî hicîkirî bî nêv hevalê xwe tevayî de. Xweseretek mezin dî ji partiya me re tevgera siyasî Kurdî Sûriya taybet vê qonaxê danê. Ev qonaxa hestiyar û giring. Gelek hewldan me rastî kirin bi hevranê ev nexweşiya tûşî wê bê ji bo çareserî ji nexweşiya wê re bê dîtin taybet ji aliyê cenabê Serok Mesûd Barzanî ve ji bo veguhêzên xestexaneyên taybet li Hewlêr lê mixabin negihişt û jiyana xwe ji dest xwe da. Îro em di oxirkirina wî de li ser jiyana wî, li ser heyata wî, kar û xebat û nîdala wî hevalek li ber xwe da, hevalek çalakvan wî, hevalek neşît wî, hevalek di aliyê siyasî û rêxistinî û cemawerî de pêkhatî wî, hicîkirî nêv xelkê xwe de, sozdar û dilsozê rêbaza kurdayetiyê, rêbaza Barzaniyê Nemir bi wê dest pê kir û bi wê jiyana xwe dest xwe da. Ev xweserata hey mezin valayîk çêkir lê em bawer in pêşiya wî jî gelek heval Hevalên me ên şehîd ketin û ên jiyana xwe ji dest xwe dayîn di vê rêbazê de, di vê xebat û kara karê xwe û nîdala xwe de. Em dibêjin wa hevala ew doza we şopandî em ê berdewam in pê ta pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd. Û em sersaxiyê ji malbata wî re, ji tevayiya partiya xwe re, ji hevalên xwe re, xelk û kes û karê xwe çi li Kurdistana Başûr, çi li Kurdistana Rojava li tevayîn Kurdistanê em hemiya sersaxiyê ji we re dixwazin û em dibêjin Doza hevalê me bavê Mizgîn wê were berdewamkirin ta em hene ta pêkanîna mafê rewayê gelê Kurd. Em îro gelekî xemgîn û dilşikestî ne. Koçbarkirina bavê Mizgîn endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratê Kurdistan Sûriya. Partiya me bi rastî bavê Mizgîn xesareteke gelekî mezin ji partiya xwe re û ji dost û hevalê xwe re. Ez wekû kesatiya bavê Mizgîn min nas kir destpêka notî de got me bi hevdu re kar û xebat kirin hemû ji dibîstana wî kar û xebata yî em jê fêr bûn. Di ixlasê di hicrêkirina hevaltiyê de tewaduê de bavê Mizgîn çi qem pesnî wî na bidin gotin heqî wî na nadî bi rastî jî ez wekû însanek nêzîkî wî na min pê re kar û xebat kiriya însanekê di karê xwe de gelekî muxlis bû. Bira bû heval bû berî ku bê berpirs ji hevalê xwe re. Bi rastî jî xesaretek gelekî mezin e ji partiya xwe re, ji dost û hevalê xwe re û ji devera xwe re. Devera me aliya hemû derçûyî dibîstane û ya partî ne. Em hemû jê fêr bûn di kar û xebatê de. Bi rastî min nemazanin çi bêjin. Bavê Mizgîn xesaretek ji me hemû re bû. Bila serê partiya wî na sax be, serê heval û dostî na teve sax be. Rehmetiyê bavê Mizgîn kesekî naskirî bû bi kar û xebata xwe. Me bavê Mizgîn ji mêj de nas dikir, kesekî partî bû, berzanî bû. Bavê Mizgîn ez bi seda, bi hezara kewadir ji partiyê xericandin. Min û wî gelek bi hevdu re kar û xebat kiriye, mesûlê min bû. Bavê Mizgîn ji malbateke feqîr bû. Rexmî wê feqîriya xwe 40 salî kar û xebat di partî de kar kir ji kurdayetiyê re û serê xwe netewan ji wê nîzama behsa şofînî re. Lê mixabin ew ê nîzama şofînî bi çendê cara ew munadil îtîqal kir û muleheqe kir. Em çi ser bavê Mizgîn bêjin em kêmayiya dikin lê em sozê jê didin ku em bimêne ser wê rêbaza wî ya ku ew tê de firşik bûyî û em sersaxiyê ji malbata wî re û ji partî û miletê Kurd re dixwazin û cihê wî cinet bê.